Bihar û havîn xweş e bi gul û beybûna îsal jî biharekî pir xweş heye. Guhanê pez û bizinan tijî şîrin ji ber bereketa baranê ji ber şînkayê. Wext li Amedê wextekî îdî em dikarin bêjin ku piştnîvro ye. Pez hatiye dana Xwediyê pez jî di bin sîberan de pez didoşin. Îsal ji ber ku çêre zêde ye, ji ber ku av xweş e, bêguman evî jî tesîrekî gelekî xweş li ser berhemanîna şîr û em bêjin ajelan kirine. Dayê bereket be ji we re. Çawa ye qe îsal? Weke min got şîr bi bereket e, xweş e înşallah. Baş e, şikir way heyî. Erê heye îsal. Par durim çawa bû par? Par tune û par tune û. Par ka hebû. Belê. Hûn vî şîrê ji bo firotanê yan ji bo malê hûn dixin penêr û mast hûn çi dikin? Em do firotanê. Weke penêr difiroşin yan wek şîr difiroşin? Em penêr difiroşin. Belê. Çend pezê we hene bi xêr be. Qe nebêje bira bê nezerî ne. Em ê bê sed heweyî. Sed heweyî. Baş e. Pere jî heye pere. Pez heye şîr heye pere jî heye. Pere jî heye çer qey bê pere dibe. Mala Xwedê ava be. Tu çend wexta pez tê dana tu çend pez dikarî bidoşî dayê? Çend heva didoşî? Karim sed heyî bidoşim. Sed hevî. Erê. Wellahî tu ya berê tu jê hatî. Yê niha dikarin bişo bidoşin? Ana ê berê ni aya ana nika ra ava zikê xwe bixwe. Erê wellahî. Baş e. Xwe kê ji te re jî qewet be. Xêr e tu silav. Serî digrî ew jî didoşe. Îşekî zor e zehmet e. Wele zor e. Belê. Na ku ev vira pezê xwe dot bi xêr hûn çûn. Pez diçe çêrê îja hûn ê biherin vî şîrê çi bikin? Em vî şîrê em mayalamîş dikin di toptancîya re. Kîlo penêr hûn bi çi didin? 150. 150. Ew penêrê ku em li marketa bi 400 500 lîreyê distînin hûn bi 150 zehmetiyê dikişînin. Ê 150 dewlet berê ew dida ew jî da ew jî ew jî tune. Ma jî tune. Yanî zor bîya vî îşa em ê ji derb bikin. Hemû zehmetiyê hûn dikişînin. Êm bayê tişt bayê. Ew qismet e. Walla heqe meriv were penêrê xwe raste rast ji we bistîne yanî em diçin marketa 500 600 lîra dibê penêrê pez e û yê bizina yê çi ye. Walla were. Ê baş e qewet be ji we re. Bi vî rengî bêrîvanên malê ne ew bi xwe pezê xwe didoşin. Al vira jî wa pez dibirin îja em derbasî cewan bibin. Tu çawa yî baş î navê te bi xêr. Resûl. Îja tu hînbûna birîna pez ji kê elîmî? He? Tu ji kê elîmî? Wala birayê min meqesta destê min got bibire wertiye me'limî de yawaş yawaş. Mecbûr yanî qey hûn nikarin pez biherin kuafir ma? Min got hûn nikarin pez biherin kuafir mecbûr hûn ê li vira bibin. He wala mecbûr em bibin. Baş e. Teknolojî gelek pêş ketiye ew makîne tune ne ew makîneyê birînê du deqa dibirin. Makîne heye de Heywan pir rût dike ro pişta wî dişewitîne. Cegoyê xwe bidin dengê meqesê çi dengekî xweş e. Ê hê zû nîne hûn dibirin pez. Na îda çêre eşti xwe dûz mûz dikêriya xwe. Belê. Ana ku te birî îdî yê ew ê goşt bigire ne wisa yek. Ew goşt birê îda. Spasiya te dikim qewet be ji te re. Bêguman te dî ew şîr û mast û penêrê ku li marketa tê firotan Bi bihayekî zêde bi keda van ajeldaran çêdibe bêguman. Li gundê Tirba Spî hema li peravê bendava Deve Geçîdî bi vî rengî dîmenekî rengehavînî me nîşanî we da. Van salên dawî îdî ajel gelek jî pere dikin yanî nirxê wî zêde li gel mesrefa zêde ya xwedîkirina wan jî ajelvan jî bi vî rengî pez û bizin û dewar xwedî dikin û pê Debara xwe dikin. Îsal çêre jî pir e, îsal gîha jî pir e, îsal av jî pir e. Par av tune bû heywan av bixwara, par av tune bû ku zeviyê xwe pê av dana. Lê îsal maşella av ji bendavan jî êdî bijiqiye, çem û çavkanî hemî tijî bûne. Li gel tijîbûna çem û çavkaniyan yê avê û guhanê pez jî ji ber çêreya zêde tije bûne, salekî gelekî bi bereket. Hêvîdar im ku sala bê jî û salên li pey wî jî weke îsal bi bereket be.